Me bi navê te gelek ban kir rojêd berî ji bûyerê. Wisa li me hat weke yekî agir ber biyê û bike nekeve nemirê. Lê em zû xwe ji bîra dikin, li nêv me de heciyê miriş xwe re dimirê. Veya ferman me ji bîr kirin hey rebenê kula te wê xweş bîgirê. Bi Xwedê kujekê te jî Gel hîvya giliyêd me bê weka ewêd em hêlayîn wê pilek meztir wergirê. Ji ber me hîvî bi xwe nemaya. Xwasta me jî ne ewa car û demaya. Roj bi tinê ji rojê re ye, pêşerojê çi çê bibê naş kul û derd û xemaya. Salê çûyîn bêdeng kirin ser vê jiyara jar û xav. Ibja me yê rastî got mal xerab û çû av û av. Wisa xîret kirine qehtî heta hêjandin kok û nav. Hîvî û lavêd me çirûk ji kewêd kolik em kirine çûk. Doza fermaneke mezin me guherî bi komek bilo. Gelo ka em? Em li kwî ne û em kî ne? Hevçend azar, xem û zîmar, wî me dikine zîvar zîvar û hî me ha jî xwe nîne. Ji axîna li me axîna, cê daxa hî reş û şîn e. Ke xwîn û namûs ne bes bin, ser axê jî şer û şîn e. Vêca niza ev çi tirsa, devê me li rastiyê bestiya. Çi tewşbûna xwe li kuloxê me yê xistiya. Ke civata nîvnivistiya, yê zana jî xwe dûr xistiya. Heciyê min bi sêrî son dixwin, taliyê ew jî deridikevê ji bivirêd xelkê re destiya. Wey axîn, wey axî, wey axîn.